Gelê me yê hêja, gelê xwedî keramet, gelê xwedî şeref, gelê ku li beramberî bêbextan, xayînan, neyaran, xwînmijan bi hemû hêza xwe berxwe dide. Li îrada xwe xwedî derdikeve, li nirxên xwe xwedî derdikeve. Îro Dijminî nemerd, dijminî qirker, dijminî mirovahiyê. Carek din saet 12:45 dexan êrişê wargeha penaberan ya wargeha Şehîd Rosem Cûdî kirin. Di encama vê êrişê de hemwelatî yên me bi navê Ebîzêd Dêrhînî giha şehadetê. Em wek gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî dibên dijminê xwînmij, dijminê qirker, dijminê faşîst û hevkarên we dewleta Iraq û Netewên Yekbûyî. Civîna ku me dihûn li saziya malbatên şehîdan bi vê gelê here pêk anî encama wê ye. Me ji ber wê got. Wê dijminê xwînmij, wê dijminê qirker bi hevkarên xwe re ji bo bikaribin vê wargehê bername kirîn bilav bikin, têk bidin, ji îrada we bêxin, ber bi tasfiye ve bibin, wê komployên vî rengî pêk bênin. Wê dijminê xwînmij bi hevkarên xwe re Vê van îxanetane pêk bênin. Em li bendê bîn wê ev dijminê xwînmij û dewleta Iraqê piştî ku peyam ji me re şand û pê de wê van tiştane pêk bênin. Ji ber wê em carek dîn bang li mirovahiya pêşverû li Kurdistanî Li rayedarên Iraqê Netewên Yekbûyî bang lê dikîn. Hûnê bi me gav baş de nedin avêtin. Em ê şeref û kerameta Ebîzeydan biparêzîn. Em ê xwîna Ebîzeydan li holê nehêlîn. Em söz didîn. Heta yek ji me maye em şopdarê xwîna Ebîzetan bîn. Eger dijminê xwînmij yan jî hevkarên wê di vê de îkna nebîbin wê bibînin. Ji ber wê em carek dîtbin. Ev êrişan nemerdane ya bi destê dewleta Iraqê, hikmeta Iraqê, hikmeta Kazimî pêk hatî em rûreş û şehmizar dikîn. Ji xwe em zanîn dijminî me keramet, şeref, gurur, onur ji wan re nehiştiye. 300 kilometran Dûrî hedîdî wan tên êrişî xaka wan dikin. Ê xak kerameta welatan e, şerefa welatan e. Eger keramet û şerefa xwe neparêze wê demê ji xwe rewşa we li holê ye. Maye bi kulmê însan ve, bi kulmê însanê ku xwedî îrade, xwedî bawerî, xwedî mêranî, xwedî cesaret ku li beramberî vê dijminî faşîst dikare serî hilde, dikare li ber xwe bide. Ji ber wê em bang li Raya Giştî ya Kurdistanî jî dikîn. Pêwîst e li beramberî van êrişên nemerdane, faşîzane rabe ser piyan êdî bes e. Eger em ji vê rojê pê de Beramberî vê xiyanetê, beramberî vê hevkariyê em wek gelê Kurdistanî li xwe xwedî dernekevîn. Tu hêzên biyanî, tu hêzên ku hevkariya dewleta faşîst dikin me xwedî dernakevin. Ji ber wê pêwîst e teqez ji bo serkeftina xwe, ji bo doza van şehîdan, ji bo xwîna van şehîdan Em erdê nehêlîn, em hevgirtina xwe, yekgirtina xwe em xurt bikin ku em beramberî dijminê xwînmij û hevkarên wê bibin xwedî helwestekê zelal û safî. Em dudilî jiyan nekîn beramberî van xwînê. Eger em dudilî jiyan bikin beramberî vi xwînê, wê demê Em ê soza ku me dayî van peqlewanan va xwîna paqij, em ê soza wan bi cih neyînin. Ji ber wê em ê carek din şehîd wê bê, em ê merasîma şehîdê xwe layiqî wê em ê pêk bênîn. Em ê hêrsa xwe, kîna xwe, nefreta xwe ya li beramberî dijminê xwe û hevkarên xwe em ê bigihînin asta herî bilind. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin!